Bil esas em wek meclis muaridê vê fikra tecnîd îcbarî in bil esas yanî. Ji ber berê em dibînin îtîfaqî kirina me di heyî yek ji xalê sereke ev e leşkerî ye yanî. Wek meclis û tevdem jî. Leşkeriya neçar tesîra wê a gilşari'ê dibe mesela wek bajarê Serêkaniyê berê bajarekî yanî berê teebî. Hicre çêdibe, xort xwe dinalî, bêhêvîtî ki li cem milet çêdibe ji her du encumana jî, encumanê jî û tevdem jî yanî. Yanî xitûreta wê a mezin tehcîra miletê kurd ji bajara wî ev. Ez dibînim eskeriya neçar ji aliyê partiyekê tenê ne dirust e. Ew eskeriya neçar ji Ji welat ji milet gişî tê xwestin. Hem jî em partiyê siyasî giş muşarek bin tê de. Wek ana teserrufatê eskeriya neçar wek cin aliyê partiyek tenê dikin di hejmatê wan mehelata di harata de ne girgî xweş dikin. Milet berê milet berê nemayî li welat gişî. A di da pêvek mislimantî heyî dibê cenne bidûn nas metin des û welat bê milet nehêjayî. Bi rastî rengê ê hatî pêk anîn Gelekî dûrî dûrî heta mafê merova bû, dûrî tiştê yasayî bû. Yanî wek rejîm weqasa sal rejîma desthilat weqasa sal a me digot dîktator e, bi vî rengî danûstandin nedikir bi leşkeriya neçar. Ev karê dibe ne wana xurt dike, dihêle gel dûrî wan keve, milet dûrî wan keve. Dibe sûretê xwe xweştir bikin li cem xelkê heta karibin yanî heta karibin xelkê xwe digirê didin. Ji me tê xwestin wek milet Em li vê îdarê bi xwedî derkevin û li muqerreratê wê bi xwedî derkevin û em van muqerrerata tenfîz bikin. Xeredê esasî ji van muqerrerata re em xwe îdariyan ava bikin û em xwe eskeriyan karin biparêzin ji van hêzê tekfîrî. Lê mixabin qismek ji milet vê halê tecawub nakin bi esayîşê re. Mecbûr in yanî her fetrakê deh roja, mehekê, 20 roja ew ê dakevin. Ew kesê ku îltîzam nekirî bi vê qerarê karibin qerarê li ser wî tenfîz bikin û wî biberin. Û ez dibêm qey ev hale di dewletê dinyê tevdî di bi vî rengî ye yanî di îdaratê dinyê tevdî di bi vî rengî ye. Qanûnek heye, mecmûa min el eşxas îltîzamê bi vê qanûnê nakin, ev qanûn divê bê tenfîzkirin li ser wan jî.